Ba. Navê me İbrahim Uzay ye ji Batmanê me. Dibêje carkê cara rehmel dêbavê hazir û guhdara. Dibêje du qencê Xwedê bi rê ketin. Ji xwe re hatin bi rêkê çûn, çûn, çûn gihan gundekê îvara. Îvara welhasil rabî ser xwe got yekê ji yekê re got hevalê xwe re got, yek ji bo her du qenca got hevalê xwe tu zanî çi ye? Got çi ye? Got em ê hatî vî gundî. Ew mala ewilê em bikîn milê rastê em ê destê xwe deriyê we bidîn. Heker me xweyî bikin em ê îşi mêrvanê wê malê bî. Got baş e. Welhasil hatin hatin gihan gund li milê xwe yê rastê dergî ket milê wa ewa jî destê xwe li dêrî da ve teq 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 destê xwe li dêrî dan. Elhamdülillah. Demê destê xwe li dêrî da nêrî jinki hat ber dêrî got hûn çi kesî hûn çi dixwazî birayê me? Wala em xerîb î hûn ka bî şi me bihewînî baş e hûn nika bîje min ji xwe re li malê dipirsî. Gawê ser sera ser çava mêrvan mêrvanê Xwedê ne kerem kir rînî. Rûniştin. Ji xwe re dirê malê ku hat vê ji xwe re dirê malê rûnî ve ser texte ve texte hene ji xwe re rûnî û hat vê ve ji xwe re mal ve rûnî. Ez ê heta bi dere he biçim biçe îşê me heye ez ê niho bê me. Got ser çava kerem ke. Ew jî derket rojava awayê qedirê nîv saetê roj heye. Ew derket her du mêrvanê wî jî ji xwe re li salonê rûniştin, çêwa xwe ji xwe re xwe rehet kirin. Tu nebî jî ev mala gavîn e. Gavanê gund e. Çiwa diqilin nanê xwe yê gavaniyê veyde. Ew jina gavîn e çûyîn mala xwe. Ew nizanin. Welhasil qederê dikeve wê navê jinka gewr nêrê ve gavan hat ve garan hat garana gund hat ve mêrê wî jî ji ber dewara hat. Çêlek ya wiha gûlka wê mirî ye ji xwe re bexka wê ne ber ji xwe re pey şabîn dirê malê û zarok ya we jî heye kurkiyê we jî heye hema du sal ye. Ew ji li milê diya xwe ya got hermed mûjiqê dengê zelam na ji wê û da me tê. Got Xwedê wekîla we ya kura. Got ew du mêrvanê me hebî ji xwe min ji bîr kiriye em hetikî. Got keçê çima ve saet ke em hatî vê dê, em diştexilî, te welî nizanî bîra te çûbî. Ka kerem ke em çê. Welhasil hatin mal ve, silam aleyh, aleykum selam. Gavanek gew çû destê wa, keyfa wa şevdûra hat. Hûn ser sera hatî, hûn ser çava hatî, wele keyfa xweş, rehat. Sohbet kirin. Got jina xwe hatin derket dirê malê got jina xwe filan kes em xwarina govaniyê nadê va insana ev insanê he insanê spehî dixweyî. Xweda ez ara min çim bexçê xwe şerjî kem em ê bînê vêxê şîva xwe tev dayî şiv bixwî. Got kuro to zanî. Ça bexçê xwe anî şerjî kir welhasil nanê gew danî li ser û birin şîva xwe tev da xwarin melî banga merxebê da mîja xwe kirin. Û welhasil ji xwe re mal ve sohbet girtine û mêrê jinkê û mêrvanê xwe li vê odê ne û jinka mêrî jî ew kurkê xwe jî li wê oda wî alî ne. Tê jine tê salonê destê xwe li dêrî dide dibêje mêrê xwe ka were. Ê piştê eşayê ye. Ji kerem ke tê xêr e. Yê Xwedê kurê min tîşî ka were bi nêreke çi hewla wî ye. Diçin nêrê kurkê alî diracifê, alî laşê wî hincing e, cem bûye, nexweş e, hawara Xwedê. Got Hemed qey cemid ke, ka dirîj ke, ka Xwedê ça çêkir. Dirîj kirin wê erd kê dîsa ew zelam hat ba mêrvanê xwe û diya kurê mal cem. Way qederê saet kê, saet û nîvê Nêrî dîsa ji nêhat destê xwe li dêrî da. Got ku ka kura were vê dê. Hat wê dê got xêr e? Got Xwedê kurê min mir. Keçê çiwa mir? Nêrîya mirî. Got li bextê Xwedê herme. Dey neke bila misafirê me rehetsiz nebin. Her Xwedê Teala dabî, Xwedê Teala bir jî, karê yek dijî bide me, karê didu dijî bide me, ma me ji kê anîbî ne wî dabî me. Lê belê hema bila misafirê me îşev pî nehesî, rehetsiz nebe. Heta sipê ka Xwedê mezin e, ka Xwedê çawa çêkir. Ê qederê saetkê ew çû hat dîsa bo mêhribanê xwe û xwe dirêj kirin da razên û hat dîsa destê xwe li dêrî da got mêrê xwe ka were. Got çiya? Got Xwedê ez zehf tîşî. Giha Metulahî zehmet e. Ew kurku emrê Xwedê kiriye tu diqehirî. De xwe dirîj ke heta sibê belkî tu rehet bibî. Qederê çawa îdi jine neh vêra neştexilî. Ser çawa xîr û silamet. Îdi jine nehat vêra neştexilî wî cî got Xwedê ez ê biçim nêrê ke ew jinê çawa ne. Behsa jina xwe. Demê diçin nêrê ew canê bi cila da mirî. Ga Elhamdulillah Ya Rabbî şikir ji Xwedê re be. Qey Xwedê Teala holê hez kî. Yala ez mêrbanê xwe rehetsiz nakim. Bila pî nehesî heta sipî. Ew cih hat xwe nêvcihê xwe re dirîj kir û got Xwedê ez sipê naçim ber dewara. Ez ê van gildîşim jê me hê her kes yê herin ber dewarê xwe naçim ber gavan naçim ber dewara. Ekan wextê wel ne, sipê çêleka min ê li mal ve be. Ez ê biçim hin ka bidemî, hin xwarin bidemî, de qene wextê em meyîtê xwe bê ba ziyaretê, em mijîl bibî sipê yê birçî bibî li mal ve. Ça bi nûlgê de ça oda xwarê cem çêlekê de qene zatkê bideyî, xwarinkê bideyî, sipê malî me nikare biçe ber. Nêre ew jî ya li mal ve mirî. Ga Elhamdulillah Ya Rabbî şikir ji Xwedê re be eve sê eve me bexrê şer jî kir eve çêlek jî merar bî eve kurê jî mir eve jinê jî mir Ya Rabbî hemd û sena ji te re be ez tinê mam. Dîsa negot mêhrbanê xwe rehetsiz nekirê. Welhasil xwe kir nêvçê xwe de heta bî sibeh melî bang da. Rabîn ser xwe gotin em ê biçin cimaetê. Rabîn her sê ketin pey hev de hatin camiyê û mîja xwe kirin û zelamê gavan jî Rabîn da mêrdewanê çû ser sirê milê ser banê camiyê gihayî hê gundîno hûn denga seh dikê a gavanê gund im ey şiv naçim ber dewara. Kî şewe diçi ber dewarê xwe herin. Ga vêca çend ew îxtiyarê gund tevî hatin xîret û naçî ber çi qewimiye. Gola pîreka min miriye û çêleka min jî miriye û bexka min jî min şer jî kiriye û kurê min jî miriye. Ma ez ê êdî biçim ji kê re biçim ber dewara, bim gavan. Welhasil Rabî Sina xwe zelam gundiye car jî zelama xwe da ev do çan cenazê xwe bi cih kirin û veşartin û hatin taziya wê kirin. Got Xwedê Teala efû bike, Xwedê keyfa te xweş bike, dewsê nî bike. Welhasil û zelamê ca hemî çi ji bo ziyaretê hatin, kelaşê xwe, cenazê xwe veşartin, hatin ma rûniştin, taziya xwe kirin. Her du mêhribanê wî got, Xatirê te em ê biçî. Got ser çava, ser sira Xwedê xîra te binivîsê te em xweyî kirî mala te ava got û cî got oxir bi şehara çûn. Berê xwe da wê rê çûn. Pay qedirê pênc şeş deqa ew çû ji gund derketin. Govanek ew jî got gundîno got got xatirê hewayî de li heyata dinyê de namne vî gundî de. Ez jî xwe re ji xwe re derkê ve biçim. Ew ti tiştê min nîne ez ê biçim. Rabî sexa ket ser rê hat hat gihawa. Silam alê aleykum eselam. Te xîretê kî ve biçî? Got welleh hemû hûn kî ve biçî çiko hema muheba hewa min şîrîn e û hez hewa dikim xwedê ez cê pera bim. Ev e ne min jin e û ne min çêlek e û ne min kur e û ne min tu kes e. Xwedê heye ez jî pera bêm hema kî dê Hûn kî dê bia jî li wê dê. Bi de kerem ke. Ketin ser rê, hatin ber tehtkê, ava tehti welê bilind e, lati welê bilind e. Ji xwe re rûniştin, sohbet kirin, nanê xwe xwarin. Got, wa misafira gotî, Gavan, got li vê. Got filan kes hûlî naqedî, tu zelam e, ji xwe re heqîqet tu ji xwe re bizewicî, zewac xîr e. Zarokîya te çêbin pîzewac çênabe holî. Got heyran ne min qurîşa pera nîne ez ê bi çi bizewicim. Got de ka here vî gundehê qederê deh deqekê semere here mala axî. Û keçiya wî heye em nas dikê. Filan axa navê wî gotin. Here bîje aha di me mirovatîya te keça xwe tu nadê me. Heker da te soza Xwedê be her tiştê wê ji kîsê me be. Tiştkê tu qariş nebe. Bîje çi em ê bikîn? Ema bide te. Welleh welî be ez ê biçim. Abî saxa ço, ço dirê wî gundî mala filan kesê kîjan e mala xî gotina wiha ye. Çanêrî, civata wî ya digerî belkî deh 15 20 zelamên ûda wî de rîniştîne, diştexilin. Îxtiyarê gundin gênc in hatine wê de ji xwe re gihane hevdu sohbet girtine. Selamu aleyk, ve aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuhu. Kerem ke tu xerîb î, tu çi kes î, xîr e? Welhasil rînişt peşka û vexwar. Ga wellahî hal û mesela me ev e, min seh kiriye qîskiya ewe heye eha di me mirovatiyê ewe. Ez dawa mirovatiyê dikim. Ha serçava. Ê wê ca dihna xwe bavê qîskê yû dihna xwe dayî, feqîr e, nav serî xwe biya, dubarê pora wî nîv bi nîv biya, spî biya. Ê heyran ji xwe re got geh çawa keça min ê qîm vî bîne? Waya emrê keça min jî çayî sihê sih û pênc alê belê welê jî vî nake. Welhasil yekê gotî yekê gundî gotî heyran axa welê nebîje. Yê ber xwe bikeve. Tu jî bîje filan tiştê û bê van tiştê û hevqa hevqa zêr û hevqa pere û hevqa tişt bide me. Ji xwe nika bide te. Ya keyfa wî jî xweş bê bijî alin da min jî lê sûcê min bî. Min nikarî pey bînim. Welê xêrtir e gala xeberê te. Ga birazî ga livê ga dihere heta çi barê devekê zêr, barê devekê firax, barê devekê jî mehfîr û bîne û were xaniyê wek vî xaniyê jî wilî li vê eresa me de rex min çêke. Hingî ez ê keça xwe bidem te nixe nadem te. Ê got wela baş e lê belê ji bîra min biçe ka xêra xwe ser kaxezkê binivîsin ka çi û çi ne tişta tu bîjî bila ewey te be. Ev zelam dîn e. Barê zêr û barê mehfîr û barê vî zemanî ê ji kê bînim? Min tiştê welî negotin. Hema rabî seha yazîçiyê wî jî rabî seha kaxezê anî, qelem jê re anî, yaz kir. Heta bi çi barê devekê zêr, heta bi çi barê devekê mehfîr, heta bi çi barê devekê firax û welhasil û şêva û yanî eynî xaniyê şêva xwe de şêva ev bidem te wê şêvê heta sipê ew xanî çêbe. Ê çawa çêbe? Welê bîje keyfa wê xweş be çê nikare pey bîne yê biçe. Ma baş e. Wî welê nivîsî ewî jî kaxeza gew anî anî da dest hevalê xwe nêrî hevalê wî yê li wê derê niştîne û misafirê wî yê kêlî nêrî da dest yê de. Wî jî lî nêrî rabî ser xwe Xwedê Teala welê hez kir. Ew zelam qencê Xwedê wî destê xwe welî bir par got Allahu Ekber. Heta hijî tê welî bi wî di wê tehtê da nêrî Rebbê Alemê weke devê dikankê tehta gew vekir. Heylo were ji kumê zêro, were ji mehfîro, were her tiştî tî da. Hema ew lîste da wa zilama got ecele sê de bo vî miqamî vê lîstê bar kin û derînê ji derve. Eynî ev lîste da dest wa hingê nêrî wey du deqiqa de nêrî ew barê deva her sê bar deve kirine û bar kirin ku çi bi mesela li vê qistê vê lîstê de hebe tev hazir kirin û bar kirin. Misafirê wî jî ça mal ve, misafirê gavan jî çû mal ve neriyê bar dikin hazir dikin. Kaseyê li wê dê bî tijî sîv bî, sêv. Hema wî misafirê wî desta vê du liv sêv anî kir berîka wî da got her. Here bîje bîje xezîrê xwe Va sîva jî nede tu kesa. Va tiştê me dayî te tê dê xezîrê xwe lê va sîva nede tu kesa. Şêva tu û pîreka xwe zewicî wê şêvê bi şêv û hî hûn neçûyî ba hev herî kê lifkê bi xwe nûke razê. Got temam. Bîje bîje go bîje Xwedê hez ke ve tiştê hewa îşev heta sipê xanî jî yê çêbe. Û bimne li wê dê û xilas. Got temam. Î de hew were ba me. Got temam. Ew jî rabî ser xwe. Çû ew hevsarê wa girt devê gew birin birin çûn çûn mala axî demê mala axî ev dîtin çavê wa ma şaqis got Allahu Ekber li vî zemanê heda û vî vî va qazêra û va mehfîra va deva ji kû dê anî vê saetê û kû dê hazir kirin. Man heyîrî got deka va bara deynin û xuda hez ke heta sipê xanî ji gê çêbin. Welî ji xwe re man heyîrî çevê wan ma şaqis got ya Rebbê me ji kî de anî? Ve deh deqe. Welhasil gotim xuda ve her me nedî ev ji kî de anî em ê îşev bimînî hişyar heta sipê ka yê çiwa xanî çêbin. Ev ne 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 hevqo qûm e, ne hevqo çîment e, ne piçi demir e, ne tolak e, ne dîzer e bi kûl e, ne sewax e, ne ne derî ye, ne pencere ye, çawa çêbî îşev heta sibê? Xweda em ê îşev bimîne hişyar ku kê çêke. Welhasil man hişyar heta saet bî yekê şêvê Xwedê Teala xewarê kir çevê wî qamiletî da raza Rebbê alemê eyn deh deqqa da nema got çiring ew xanî eynî heçk û xezîrê wî diga û welî çêkir pace kir derî kir kilîtê wê tî ra rayê xistî hazir hema tu biçî tê de welî hazir bû. Belê banga sipê da nêrî maşla ji Xwedê re apardîmanê gewre dirê mala xezûrê wî wek eynî we xezûrê wî ye. Bî sibe got filan kes welleh qey Xwedê kî ya nesîbê Xwedê nê keçikê dê. Mana nextê yanî perê deh keça we dayî. A bîsta xwe keçike ca anî lî mehr kirin û daweta wî kirin heta bî îvar, îvarê ew jinka xwe çand oda xwe da sekinîn. Welhasil demê çûn ser cihê xwe, dest avêt berîka xwe û her du sîv deranîn, Got Hermetullah divê tu bê sîva hev bixwînî ku em rast jî. Got baş e. Wî zexwe wê live xwar, wî jî live xwar. Demê ev sîva he xwarin Rebbê alemê eynî emrê we anî ser 15 16 salan. Welî gênc bîn. Kuri jî gênc bî, qîzi jî gênc bî. Halbikî her du emrê we çavî 35 sal a, 40 sal a. Welî mezin bîn. Pora we nîvî spî bî, nîvî reş bî. Maşa pol welê reş, rûyê welê xweş, geş, spehî bîn maşla ji Xwedê re emrê we hat 14, 15 sal ya. Elhasil va hev razihan, kifletê hevdu bîn, helalê hevdu bîn. Bî sibe, bî dûra saet yazdeha, dazdeha bavê keçikê gala dê bêhnkê biçe mala keça xwe ka çi wanin. Ça destê xwe li dêrî da, keça wî hat derî vekirin dêrî got, Tu kî ya te nas nake? Got, Yaba min ez keça te me. Hey ne got belê got Allahu Ekber. Demê mêrijê hat niwê dê Got Xwedê hûn her du jî degîj bîyî. Hey maşila ji Xwedê re hewe çi xar holê hûn hat vî emrî de. Got Xwedê ew zelamê ev qencî li min kirîn, du misafirê me hebî hal û mesela me ev bî. Vêca ewî du liv sîv dabîn min got hema tu livkê xwe wextê hûn çay diqene hûn rast gî tu livkê xwe bila pîreka te livkê xwe. Got me ev sîvê he xwarin Rabbê Alemê hem kirî li vî dikirasê hede. Vêca Rebbil Alemîn ew sîv ew sîv ku ji cinetê hatibîn ku çi bî demê ew sîv xwarin emrê wan bî 15 salî. Vêca ev mesele he jî me li ser sebrê anî. Ev çêriko he ev hekayîte he li ser sebrê he. Paş ku Xwedê Teala ewqa sebir dabgî û evqa nesîbet hatin sêrî û dîsa şikir û nimetê Xwedê kişand û dîsa hûlîn mesela ne ne harbînî kir, ne xezebî kir, ne pîsîtî kir, ne ne qêr da û sebra Xwedê kişand, hemdê Xwedê kişand, Xwedê Teala ev nesîbeta he mesela ser vê nesîbetê he piştî Xwedê hûlî evqa sebir dayî Xwedê Teala hûlî ev ev pîreka he û ev nimetê he jî Xwedê Teala danî.